Rojbaş şuara, dersa me ya îro cînav gên kesane ye. Di kurmancî da du beş cînav gên kesane hene. Cînav gên kesane yên xerû, cînav gên kesane yên dewandî. Cînav gên kesane yên xerû şeş hebin. Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Jivana ez, tu, ew, yek jimarin, em, hûn, ew jî pir jimarin. Ew ciyê navderên mê û nêr digire, yek jimar e. Ev ewa hanê jî pir jimar re ciyê navderên mê û nêr digire. Di kurmancî da lêkerên negerguhêz di dema niha û dema borî da bi van cînavkên xerû tênê tewandinê. Lêkerên gerguhêz jî di dema niha da bi van cînavkên xerû tên tewandinê. Cînavkên tewandî heft hevin: min, te, wê, wî, me, we, wan. Ji vana min, te, wê, wî yek jimarin, me, we, wan jî pir jimarin. Wê şûna navderên mê digire, wî jî şûna navderên nêr digire. Di kurmancî da lêkerên gerguhêz di dema borî da bi van cînavkên tewandî tên tewandinin. Ev cînavkana li gor bireserê tênê tewandin. Vana jî cînavkên pêvebestîne. Cînavkên pêvebestî şeş hebin: im, î, e, in, in, in. Ev cînavkên pêvebestî du dengderan ra jî vî rengê digirin. Wek mînak gerem bibêjin ezim, li vê dera tîpek dengdar heye, loma jî tiştek nay pêşiya îyê. Gerem bibêjin tu yî, tu îyî, li vê dera ye dengê tîpa ye nêzê dengê tîpa îyê ye. Li vê dera dengdê va tîpek dengdêr e, du dengdêr li vê re hene. Di kurmancî da du dengdêr nayêne ber hev, loma jî ye hatiye ber îyê. Ew e, va jî dengdar e. We, emin, hûnin, ewin. Ev cînavkên pêvebestî girêday bi cînavkên kesane yên xerû ne. Gerem bibêjin em wek tê zanînê ku em bibêjin ez, îyî wek em bibêjin tu, e wek ku ew e, in wek ku em, hûn, ew e.
embe rang direk minak beden baş. Ez baş. Em. Ez başım. İ. Tu başı. Vajı. Şe. Tipek. Dengdare. Lomajı. Ye natiye vederim. E. Ev başı. Ön. Başın. Başın, başın. Gere minek lıvra beden minak. En bebejen baş. Gala en bebejen başım. Vakti zanine ku ez başım. Jiber ku em. Şuna eze digre. Başım. Gala en bebejen başı ve ku em bebejen ez başım. İşuna tüye digre. Başı. Başın. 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 Ve ku em bebejen em başın. Hın başın. Ev başın. Pırjımar. Be navdere kiji em minak bidin gerem bibêjin kurd kurdum ez kurdum ez kurdum cinavkên pêvebestî tu carê bi rengdêr و نافدیران را یا جی به جناف که کسانه را به هر را نای نفساندن جدا تینی نفساندن صرف به لیکران را به هر را تینی نفساندن از کرد ام از کردم تو کردی او کرده ام کردن هن کردن او کردن پرجمار گر ام ببیجن از پولونیمه از پولونیمه از پولونی م لوی درا ای دنگ تیپک دنگ دره لوماجی جناف کن به و بستی وی رنگی گرتنه تو پولونی یی او پولونی یه
Vara yek jimarın. Em Poloni ne. Hun Poloni ne. Ew Poloni ne. Pır jımarın varajı. Gelen bivêjin. Ez şirko me. Ez şirko me. Tu şirko yi. Ew şirko ye. Em şirko ne. Hun şirko ne. Ew şirko ne. Pırjımar. Em çen minaka ji bo cinavkên kesane jî bidin. Gelen bibêjin. Ba vê min. Min li vê dera cinavka kesane yek jimar e. Û dayîka min. O besma men men em levedera em ne karım bebejin ba ve ez cinavken kesane ye kharu wek bakın şuna cinavken kesane ye tevandi. Livra bavê min, em nikarim bêjim bavê ez. Ya jî dayîka ez, dayîka ew û pisma mên em. Em nikarim viya bêjim. Hatiye ser gotinê viya jî ji wera bêjim ê a ên vana îzafenin em ê dersekî din de li ser vana rawestin. Ê e nere a me enji perjimare vana yek jimarin emi de dersek dindalı ser vana rawestin gelen bebejim ez sev duhun va lekera xwarinê dema niha da dema borî min sêv xwar ji ber ku sêv yek sêveke lê gerem bibêjim ez dü sev dokun dema bori men dü sev xwarin livra xwarin pir jimar e. Ji ber ku
meheneki bereji got lekerin gergo hez de dema borida gor cinavken tevandi ten tevandini o cinavken tevandi ji gor bereseri ter tevandini levedera men kırdı du sev bereseri خورنجی لیکر لبه درا از کرده دو سیف برسر دو خمجی دمانه ها لیکر گرگوهیزه جبرگو مه هنک بریش گوتو بو لیکرین خرو دما نهادا به جناف کن کسانه لیکرین گرگوهیز ده دما نهادا گور جناف کن کسانه یه خرو تن تواندن لبیدرا و یک جماره ام گریدای ازه گور ازه گور جناف کن کسانه خرو تن تواندن لی لوی درا گور برسر حاتیه تواندن بله درس همه ای رو لبرا قدیه بمینه ناو خوشیده